Bi navê Xuda dema we xweş be guhdarên delal îro jî bernama me behsa zimanê Kurdî ye. Zimanê Kurdî çi wextê de çêbûye, zimanê Kurdî çi tarîx û dîrokê de ye û benzerê kîjan zimanî ye, zimanê Kurdî ji kîjan zimana cuda bûye ya kî ji me cuda bûye ya em ji kîjanî cuda bûne dixwazim behsa wî bikim. Zimanê Kurdî wekî zimanê Farisî ye lê bêhtir wekî zimanê Pehlewî ye. Kurd jî ji cinsê spî û ji tuxmê arî ne. Kurd çiyayî ne di Rojhilata Navîn de û di Asya Navîn de nabêne çiyayê Zagros û Araratê û Tûrisê de rawestane. Koçberiya Kurdan rojavayê Asya û Ewropa heta Behra Etlesê çêbûne. Ji bo vî qasî ji wan re hatiye gotin Hind û Ewropî. Guhdarên delal 1800 sal beriya mîladiyê, beriya mîladiyê, ber bi başûr ve çûne, başûra Kurdistana Îranê ve çûne û heta ana dike 3825 sal ku Kurd li Îranê de jiyane, ji xeyrî Kurdistana me. Belê. Hinek Kurd bi alî rojava başûra xerbî ve çûne ji wan re hatiye gotin Hind û Ewropî. Hate fêhmê Arî û Hindî û Ewropî ji yek tuxumî ne. Kesê mayî li ser axa welatê xwe Cûdî ji wan re hatiye gotin Arî û kesê terka Cûdî kirine û terka axa xwe kirine ji vira çûne ji wan re gotine Hind û Ewropî. Gotiye Hind û Ewropî. Belê. Guhdarên delal û ezîz û birûmet. Zimanekî şîrîn, zimanekî delal e kurdî. Zimanek Xwedê daye û fedl û bereketa Xuda ye. Ku luxet û zimanê ariya çi ne? Ha, me got ê ku li ser welatê xwe axa xwe mane ji wan re got dibêjin arî, ê ku terka cûdî kirine ji wan re dibên hindû û ewropî. Kesê terka cûdî kirine û çûne, Kurd hemû li wê derê nemane. Hem bi ma ev arî bi mana erd û erdê serbest e jî. Yan arî bi mana agir e lewra berê Kurda ji agir re perestî dikirin. Ku luxet û zimanê ariya çi ne, yek hindî, piştoyî, farisî, ermenî, kurdî bûne. Luxet û zimanê hindî û ewropî, latînî, germanî, îngilîzî, fransewî, îtalî, yunanî. Çima ji vî tuxmî re hatiye gotin Arî, bi Îremê kurê Sam re hatiye navkirin dibe ku Arî bi mana Îrem e. Lewra gotina Arî. Qewmê ku ji Ariya bi alî Îranê ve bela bûne, du do bûne, yek bi aliyê Mazenderanê ve çûne, yek bi alî Teberistanê ve çûne. Paşê çûne Qafqas û li ber kenarê Behra Reş hin û hin ketine Ewropayê de. Qewmê din jî bi alî Seyxûn û Ceyxûn ve çûne heta Mawera Ennehir çûne. Xulase ku ez yek bi yek ji cûdî ê ku bela bûne û ji me qetiyane çûne heb bi heb em bêjin sê roja ancax biqede ku em biqedînin. Em tuxmê arî ne û kesê ji me jî cuda bûne ew hindû Ewropî ne. Ka ê ku ji me cuda bûne heb heb bêjim. Yek, Hindî, Dudo, Îranî, Afxan û Kurdê Ermenî, Sisê, Brîtanya, Îskoçya, Îrlanda, Çar, Îtalyan, Îspanyol, Portekiz, Fransiz û Romanya, Pênc, Yunan û Rom, Şeş, Arnawut, Heft, Lîtwanya, Rûs, Sirb û Xirwat, Heşt, Alman, Îngilîz, Felemîng û Fransû, Danîmarka, Îsweç û Norweç. Miletê ku îro li Ewropa dijîn wekî Tirk û Bulgar û Mecar û û ji xeyrî vana ev ne arî ne. Di dinyayê de zimanê muhîm û ê pirtir zimanê ariya ye û ar bi mana agir e çawa welatê Urfayê Dibêjin ka arê xwe bide me yanê agirê xwe bide me. Gelek jî me wisa dîtine û min li wê deverê jî ez jiya me lewra min meletî li nava wan de kiriye ji wî re dibêjin ar ji agir re dibêjin ka arê xwe bide me. Gudarên delal, lewra kesê ku di ewel de li ser rûbarê Firatê avahî ava kiriye Sam bûye ku maşê kurê Îremê kurê Sam kurê Nuh bûye. Ê ku ewel li ser rûbarê çêkiriye, rûbarê Dîcle ava kiriye, Samê yanê Aşê kurê Sam heta digê Nuh peyamber. Ev ê ku bajarê Babîl ava kiriye Maşê kurê Îrem bûye. Dema ku Xweda kurek da Maş navê wî danî Nemrûd û ev Nemrûd 500 sal hikûmdarî kiriye. Hem ew ê ku Koşka Babîlê li ser 72 bircan ava kiriye ev bûye. Hem ew ê ku pira li pirê li ser rûbarê Firatê ava kiriye ev bûye. Hem di dewrê maş de ziman bêtir hatine guhertin û di zemanê wî de erd hatine paykirin û Îbrahîm aleyhîsselam yanî ev aş bapîrê Hezretî Îbrahîm aleyhîsselam. Nemrûdê ku 500 sal jiyaye ne ew Nemrûdê ku Îbrahîm re şer kiriye, ew Nemrûdê kurê Kenan e. Hem Dîcle û Firat cîh û warê ewel bûye ji bo Ariya çawa Şêx Ehmedê Xanê yanî Şêx Ehmedê Cizîrî rehmata Xuda 100,000 car lê bibare dibêje Feyda me şubhê nîle em Dîcle û Firat in. Meqseda Şêx Ehmedê Cizîrî çi ye lero ew gelê ku di navbeyna her du rûbaran de rawestiyaye û ji xwe re kirine cîh û war em ew qewm in. Guhdarên delal. Cûdî wargehê kevnî Kurda ye, bingeha Kurdî kevn e. Kesê ku li dor madarê Cûdî man ji wan re dibêjin Arî û kesê ji me qetiyan Hind û Ewropî nin. Mala mezin em in, mala mêvana em in, her kes ji me cuda bûn, ji me qetiyane çûne. Kurd çima dibêjin warê bav û kala, lewra terka warê bav û kalê xwe nekirin ku warê bav û kalan warê Hezretî Nuh e, ku Cûdî ye. Lewra Tirk teyî dibêjin ana weten cî Xwedê wan lê dide dibin wetenê me evrayê. Ê me em dibin warê bav û kalan. Warê bav û kala şîrîn e. Kurdistan jî gelek rengîn e, Xweda bi me kiriye şîrîn e û înşallah û teala em ê faydê jê bibînin. Hûn bimînin xêr û xweşiyê de, hûn herdem emanetê Xweda bin, we dispêrme Xweda, hûn bimînin xêr û xweşiyê de.